Dem baş hevalên hêja, bînerên ezîz, dostên delal. Îro bernama Magazîna Kurdî xeleka yekemîn dest pê dike. Destpêkirina me jî gerek wek armanca me be. Destpêkirina me jî gerek bi ronî dest pê bike. Ji bo wilo jî kesekî pir delal li ber dilê min, pir hêja, mamostakî bi nav û deng. Em îro mêvanî wî ne. Em dixwazin çend gotina jê bibin. Rastî ser sosyal medya jî wek dibê muşakesat hene. Îca li bendî me bin ana em ê pirsa bikin û hûn ê nerînê xwe bidin me. Hevalê hêja birayê ezîz. Ser çava. Em îro mêvanê te ne. Tu ji me re dibên çi? Em hatine ba te. Bi Xwedê ez bi rastî ez îro gelekî kêfxweş im bi dîtina te Elbîn. Gelek spas. Em hevalê hev in ji zû dijî we gotî. Gelek spas. Û ez birayê me Hejar jî ser çava Hejar û bi xêr hatin gelekî. Ez gelekî kêfxweş im bi dîtina we bi rastî. Ev bûye demek bi rastî carna ez reklamê we dibînim ya magazîna kurdî. Ez gelekî kêfxweş im bi rastî ez xortnê genc wek we ez dibînim ûn ser sosyal medya ûn ûn dixwazin tiştekî pêşkêş bikin ji milet re. Xwedê ev tişt Ez wek gotî jî niha sosyal medya bûye tiştekî pir muhim. Rast. Di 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 jiyana di jiyanê de ev nuqta gelekî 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 pir muhim e di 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 nav miletê me ê Kurd de. Û tew'iye li cem heye û di cemî'ê wek gotî di hemî mecalata de. Xwedê ez gelkî kêfxweş bûm, ez mutabe im û ez wek gotî ez dema we jî dikim bi heme qeweta xwe înşallah. Rojê rojê nêzîk we gotî û rojê werin jî. Em jî wek magazîna Kurdî rast e. Em amade ne we gotî. Em jî wek magazîna Kurdî tîma me em gelekî gelekî spasiya mamoste dikin Fîras Huseynî ji bo va gotinê gelekî zengîn û gotinê gelekî xweş. Em ê dest bi pirsê xwe bikin, pirsa me yekemîn jî em dibêjin Fîras Huseynî kî ye? Fîras Huseynî Fîras Huseyn Huseynî bi xwe leqeb e. Ne navê me ê duayê bi rastî. Fîras Huseynî ez wek îro ez ketim 42 salî de. Emir dirêj be inşallah. Sax bê, Xwedê ji te razî bê. Meha hefta ez ketim 42 de. Wilo li wecihê min nener. Gelek dibêje bi Xwedê te xort î na bes me me têra xwe emir kir bi rastî. Bi erebî dibêje Şêx Şebab, Şêx Şebab. Ne rast e. Fîras Huseynî bi xwe Huseynî leqeb e. Navê me Duwa Nolo ye. Emrê me we gotî temen heyva hefta ez ketim 42 de. İnşallah emir dirêj bi Rabbî. Saxbê gelek min dibînin dibê yaw tu xortî hîna. Dibê Xwedê min têra xwe emir kiriye. Bi erebî dibêjin Şêx Şebab. Erê wilo ye. Bes bi Xwedê ez gelkî xwe naqehrîm ez xwe aciz nakim. Nefsiya min dayîmen wilo ez heneka dikim. Mumkin e sebebekî ji wan sebeba ye. Rûxmê wilo jî tu zanê Ewropa û stresa Ewropa û rûxmê wilo jî ez dayîmen devkenim ez mihewle dikim. Em tên vê pirsê, em tên pirsa Ewropa. Lê mamoste tu li kuê de ji dayik bû? Tu li kîjan bajarî ji dayik bû? Ez Yani mîlada te kur e? Mîlada min Qamişlo ye. Qamişlo. Ez ji Qamişlo me. Tara? Tara Qenat Suez. Qenat Ez nêzîkî Cumhurê me nê Qenat Suez. Ez ez cîranê Enteriyê me. Serçava. Hevalê me heme we gotî ji Qamişlo ne ez gelek xortan nas dikim jî ji mentiqê û ji harê. Carna bi Xwedê em vêca duê na de ez derketim Şamê bi rastî me karê stodyo li wir kir. Ez min derdiketin hefla konserta Bi stêrkê ereb ereba re bi rastî dûr ve ez derketim Beyrûtê. Xwedê me bi Asî Asî Helanî re min kar kiriye. Bi nav nêgelekî muhim di di nav stêrkê ereba de. Ez bi Eymen Zbîb re min kar kiriye bi rastî min bi Rêyan re min kar kiriye George Rasî bi nav nêgelekî giran in. Du du wêna di em tirk derketin başûr ew jî wek gotî ji qewla ereba dibê lilqissetî tekmîle. Tecribak nebû. Erê ew jî tek. Tecribak nebû. Ev Fîras Huseynî ev însankî kar Belê, dike, karê muzîkê Ez bawer im ez bawer im we ana Fîras Huseynî nas kir. Çend punt hebûn gerek hûn bala xwe bidênê. Çend puntê xweş mar derbas bûn. Hûn ê ji me re yazî bikin jî hûn ê binivîsin di komenta de ka bê ew puntê han çi ne kê bala xwe gelekî dayê. Ana jî em ê pirsa di dua bikin. Fîras Huseynî kengî dest muzîkê kir? Dikarê bêjî emrê me 12 salî bû me bi dest muzîkê kir bi şeklekî resmî. Tarîx. E, e, mesela eno em talîm û vir di wir de bi Xwedê ez ez çîroka xwe bêjim. E, Di interview ji te dibên ez zanim. Ez vî tiştî zanim. Ez ê bi şeklekî muxtasar ji te bêjim. Erê. E, bi Xwedê bavê me û diya me ji newiyê çawa bûn, ji newiyê ino mutedeyyin bûn û edat û teqalîdê me yê Kurda ino yekê difin di kar dike vir di wir de dibê eyb e û niza çi ev karê karê yanî karekî ne baş e û dizanê û pê zanin alem ino fenanê ku derdikevin qedeha vedixwin û kuhûlya vedixwin û nayên û ev mutedeyyin bûn jî malekî mutedeyyin de bi rastî ez rabûm. Birakî me hebû navî Ehmed ew jî li tembûrê dixist carê. Silav û rêzê me jêr hene mamoste Ehmed Huseynî. Erê Ehmed Huseynî rêz û silav. Ez wî îtîbar dikim elmê min e bi rastî ji min meztir e. Bi Xwedê carna diçû medresê te dî tewlê medresê hebûn. Diçû tewlê medresê dişkinandin. Tewlê medresê dişkinandin û tanî û tenekê helawê hebûn. Evê helawê tenekê helawê evê wilo wilo dirêj bûn. Da tanî nizam dar dixistiyê û di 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 bizmar lê dixistin. Frêmê biskilêta tanî. Frêmê biskilêta û nizam dikire tembûr. Ê ca bavê min ji dewamê dihat. Wextê bavê min dihat tiştekî wilo di malê de bibînî bi rastî em baz didan em tirsiyan. Ca Birayim Ehmed carê derdiket serê ban. Serê ban di bin dara tuwê de ji xwe re lê dixist heta bavê min dihat. Wextê bavê min dihat tembûr dihişt ser bên li jor yanî û dadiket binî weke eno tiştek çênebûyî yanî. Carek du car sê car bi Xwedê carkê ew girt. Ew girt, ew zeft kir ha. Carkê ew girt wala raş tembûrê got gurim hema şikenand. Şikenand. Bi Xwedê ne tembûr ku dê û sê û çar carekê tembûr ser serî şikenand. Rehmetî bi Xwedê wilo bû. Duvre ez ez bi dis karê xortê hevalê me ê Merdelî. Di mentiqeyê de xortê hevalê me ê Mesîhî ê file di mentiqeyê de ez bi Ebûd Fuad re şixulîm fitrekê Cankerat rehmetiyê Cankerat me hisiya wî çaxî. Cankerat jî ji min got ka tê karibê bi mer kar bikim got ser çava mamosta Fadî rehma Xwedê lê be ew jî. Min pêr jî kar kir dûvre Fadî kurî wî Ji destê bavê xwe girt. Ji destê bavê xwe girt ez Fadî Karat min kar kir. Dûvre ez çûm eskeriyê. Piştî ez eskeriyê ez vegeram berî berî wî çaxê ez li Şamê bûm jî ba kurê xaltîka xwe bûm ew jî studyokî wî hebû. Husam El Huseynî Husam niha ew jî vîdyoklîpatê herî dixm ji stêrkê mezin re çêdike ji ereba be. Ew jî studyoyê deng hebûm ew jî ez gelekî elman min gelekî îstîfade û xibret jê stand bi rastî rêz û silav jê re. Birayê me nav jî heye Asfê Gîtarbês e. Me gelek gelek ji war hene. Bi erebî we gotî bo cih selam li ewlad xaltî ji ber ku bi kurdî fêm nakin gelkî. Hebîbî Ustaz Menaf. Dûvre ez ji eskeriyê hatim ket serê min de bi xwedê ez çima studyokî kar nakim. Bi xwedê ji eskeriyê hatim wî çaxî jî kompûter gelekî buha bûn. Wî çaxî 50,000 wereqê Sûrî ne niştaxalîk bû bi rastî wek got bêjî niha 50,000 euro bû. Bi rastî ji der bêjim. Xwedê min çûyî pere deyn kirine. Ez bi rastî ji der bêjim. Min çû pere deyn kirine ji ber ku mesrûf tune bû. Ew wilo ye. Mesrûfê stûdyo mir tune bû. Herê. Me anî û dê û dê û dê û dê û dê û dê ez giham sala 2003. 2003 me ewel albûm çêkir ji Dilşad Rojava re. Wî çaxî albûmek daket ew tiqaniya hanê zêde tune bû jî û rixmî wilo jî me albûmek gelekî baş û xweş me. Ez bawer im navek jî stand wê çaxê. Qamişloka Slava dişînim ji Qamişlo Evînê. Rêz û silavê me ji bavê Arman re hene. Gelekî wê çaxê xweş bû ew stran cê wê hebû. Rast heta niha jî karî vî maşî. Û ji dikarê bêjî ji 2003 de min bi dest karê stûdyo resmî kir. Û musîqî yanî yanî dawet û hefle emrê min temenê min teqrîben 11 12 salî bû. Yanî tarîxê gelekî dirêj e. Em nikarin têkevin gelekî tefasîla ev bê tarîqa gelekî serî. Belê bînerên ezîz dîsa em vegeriyan bo re. Pirsa me siya em ji mamoste Fîras re dibêjin ka di jiyana xwe çilo li Ewropa derbas dike? Jiyan, jiyana Ewropa ax. Ax, ax, ax got ha. Xwedê li Ewropa jiyan xweş e. Jiyan xweş e ji nahînê ez ê wilo bi muxtesarekî jor bêjim. Jiyan xweş di Ewropa te ji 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 qorzînan e rastî. Bes bi şeklekî am yanî bi xwedê stres. Stres e, dextekî nefsî ye. Dextê kar e, şixul e, emel e. Dexta hikûmetê ye. Ne wek welat. Welat bi rastî tu li malê ye. Bêtir fire bû. Welat saet çar, pêncê esrê tu ji xew radibê, tu şiyar dibê, tu dibînê heta berê sibehê mişkile li ba we tune. Derfet hebû. Derfet hebû. Bes divê de tu nikarî. Ji ber ku divê tu saet şeş, heft, heşt ya nehê sibehê tu rabê, tu bimînî heta nehê dê şev tê kar bikî ji bo tu tiştekî biqedimînî. Ev bi xwe ev bi xwe ji te re baş e. Ji bo musteqbelê te, musteqbelê aileta te, zarokê te ev wilo ye. Bi xwedê wilo diqedînî. Rastî, rastî. Em tev wilo ne yani ez û te û ed û ê de heta hejar jî wilo diqedînî. Rastî milet rastî jî em hatine Ewropa em ji ber îşkenceyê reviyane, em ji ber zulmê reviyane, em ji ber newekheviyê reviyane. Rastî jî jiyan li vir bûy hawayî derbas dibe. Dibêm ana pirsa çara. Lê pirsa çara piçkî wilo agir tê ve ya. Kirimik. Ev yani wek dibêjin wesatil Kurdî. Hevalê hunermend, hevalê wêneger, hevalê yani karê karê di nav civaka Kurdî dibe. Çima ew qeysî samîmiyet tune, çima hevaltî tune, çima timî Tu dibînî ev hunermend vî hunermendî re naştexile, ev stodyo vê stodyo re naştexile. Rastî vê vê dema dawî ez dibînim ser sosyal medya jî tu postat na wilo tûj tûj tu tu dadixînî ser sosyal medya ser Instagram ser Facebook ez dixwazim nas bikim bê ka yanî daxwaza te ji wa posta çi ka tu qala çi dike. Ev xwe du sual in. Erê. Ez ê pirsa pirsa te ewil ez ê cewabê bi te dim û du vre me bineqlin a di duwa. Kerem bik. Ev xwe xwezî te pirs nekirba. Ji bo wilo ez hatim, ji bo vê pirsê ez hatim. Pirsa ewil. Wesatê fenî ê Kurdî li welat bi xwedê ez nizanim çi çê dibe bes ê me ez qala Ewropa dikim. Wesatê fenî ê Ewropa. Mişkilek heye yaxî bira û hevalin û pirsekî gelkî hesas jî û ez ê cewabê bidim bes ti kes dilê xwe ji min negire bi rastî. We'î tune. Rast. We'î tune. Tenafusek şerîf nîne. Rast. Tiştek dî heye. Ew jî elaqet bi millet heye, ne bi fennan heye, bi millet. Yani çawa bi millet heye. Em ê kî werînin meselen camêr musîqiye newaiye bes dibînê inu dengî xweş dibînê inu nezrek ji xwe wasiqin û dengî xweş em ne didî vî tiştî ne nayên ebeden bi yek carî em ne didî vî tiştî ne bileks wextê ku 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 Însanekî bi hacetî bi hacetî musaedeyê be em karin destî wî bigirin em wî derxînin jor ne di mustenqe de bimîne. Mustenqe wextê ku ji te re bêjim mustenqe çi menê mustenqe? Ez ê werim vê ca mesela mustenqe aidê kî ye? Ev mustenqe Mustenqe jî bi kurdî cok e ha. Cok. Yanî di wê cokê dimane. Ew coka hanê sebeba wêna milet jî mihtiramê ji milet re. Em ê fenanekî werînin bi xwe dibîne ji xwe wasiq in û dengî xweş e. Ez pê re me. Okey. Ya tê postekî ser Facebookê dadixê, meqteekî ji dengê xwe dadixê. Biraw bi Xwedê dengê te baş e, ez nabêjim na, bes hîna ji te re divê. Şixul ji te re divê, divê tu îhtîmamê bi xwe bikê, divê tu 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 pirsa muzîsyana bikê, tu pirsa fenana bikê, dengbêja bikê, ê ji te bi xibrettir, meztir. Yanî tu dibê gerek hunermend pir ramanî wî û fikrî wî ser muzîkê hebe berî gi tiştekî berî got tiştekî pêşkêş bike ji milet re. Rast. Bîkûn kur amekî wî heye, kur xalekî wî heye, em şebekî dilê me paqij e lo. Rast. Û dilê me bi rehmet e bi rastî. Tu dibînê meqteyek daxistiye got wî meqteyî pêş ne yekî kurd bike, yekî ereb bike, yekî tirk bike, yekî êranî bike wê lê guhdar bike bê ma ev çi ye, ev ne stran e. Rast. Û heta di nav kurdê me jî dibê ev ma ev çi dibê, çi dibêje. Bîkûn kur amekî heye, kur xalekî wî heye di telîqa de dibê Allah dengê te gelekî xweş e. Kurê yaxî dengî xweş e serê min ne bi xwedê min ne ne mani'î yanî. Bes biraw piçekî mantiqî û piçekî mantiqî di telîqa telîqa telîqatê xwe de di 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 komantê xwe de piçekî واقعي يعني Yani qedrê xwe zanib. Ya yani xuyayı yani sanki ne müzisyen jî lê guhdar ku zanê enu ev ev bes em şebekî Kêfa me ji germkirinê tê. Ya germ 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 dikin gelkî. Ê me gelek niha carna ji mir dibêjin çima ser Instagramê Facebookê tu layka nadeynî. Ê me ez yek ji wan kesa me ez layka xwe bi derewa nadim. Ez layka xwe bi derewa nadim. Ez telîqa xwe bi derewa nadim. Ji bo ez meselen we gotî ez xweş bikim. Na ez xweş nakim. Xelas ez raya xwe bi şeklekî sarîh didim. Tiştê xweş xweş e. Like komantekî deynê saet xweş te dengê te xweş e umûrê te temam in. Bes hevalên min tên meselen dibê ya va min stirayî û me meqteek daxistî çima te like nedanî? Ez lê dinarim. Ya wala te tiştek neqedimandiye. Ji bo çi ez ê like deynim? Yani xwe ji min nexeydî. Ev ez insankî rast im di vê mewduê hanê de. Rast. Ev sebeb û mesela inu fenan û fenan re naştexlê. Dîsa ez vedigerim divê we'ekî hebê. Divê munafesate şerîf bê di sahê de. Rast. Heta fenan jî studyowat, muzîsyan biraw sahek li pêşiya te ye, mel'ebek pêşiya te ye. Kerem bik karê xwe. Va tu bi te re ye û kerem bik bilîz. Rast. Xelas okey plankeso baş e baş e bes hîna şixul jê re divê. Ê me ez jî kêm im, tu jî kêm î, di kêm e însankî kamil tune. Rast. Ji ber vê yekê em dixwazin em xelk nê hene em wan ji mustenqe'ê derxin. Em destê wa bigirin, em alîkarî bi war dikin. Rastî ev jî daxwaza me ye. Sîstemek di Ewropa de heye ez gelekî kêfam jê re diye. Însanê nacih çepka jê re didin. Însanê ku ne nacih bê berî wî bi necahê de bê bi destê wî digirin wî derdixin. Rast. Pişta wî digirin. Rast. Li cem me însanê di mustenqe de çepka jê re didin û însanê li jor wî dadixin binî. Çê nabe. Mixabin, mixabin ev nav me hey rastî jî. Ez ez ev sebeba wêna we'ya kêm e bi rastî. Rast. We'ya îctîmaî ye heta eleqetê we'ya musîqî jî heye. Şe'b bi xwe tew'iyê jê re divê. Rast. Ez ê bineqilim cewaba şeqê di duwa ji sualê. Eno çima tu postê tûj datînî? Postê min ê tûj giş cewaba wêna min da te di suala ewil de. Rast. Rast. Ez postnê tûj datînim neqdekî bena heye nem neqdekî heddam. Gelek xort mir diştexilin dibê ya ma çima tu postê tûj datînî? Yani rexnê te rexnê te bi cî ne. Yani tu rexnê xwe li gor tiştekî li pêşiya te çêbûyî te didi. Xwedê elbîn ev wî deh salê min di vî mewduî de ez diştexilim. Dilê min werimî. Rast. Dilê min werimî hingî ez datînim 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 ez nabînim. Ê me gişa werimî ha ser Instagrama jî wek te. Dilê me werimî hingî ez ez postê tûj datînim ez dibînim alem hinek hene bi xwedê ê waî bi destê min digirin dibê saeta te xweş divê ev neqdekî be ne neqdekî hedda me. Xelas divê heyata te. Jiyana te bi rastî bimeşe, bi rêkê rast bimeşe. Ne daymen ez xwar bim. Însanê got tu wî ji mustenqe'ê derxê pêş kevê okey temam mişkile tê tune. Bes mişkile çi ye? Însanê di mustenqe'e de bê û tu çepka jêr bidê wê di mustenqe'e de xwe bimînî. Jê dernakevî. Divê tu jêr bi erebî dibêjin la timseh locûx. Xelas tebîî pêr waqî pêr. Yani pêr rast jêr bê post xwedê postên qelbî postên ê tu ji ber vî mewduî bes. Rast. Ez dixwazim şeb bên waî bin. Pêş kevin. Pêş kevin, raqî bin. Ya ji xwe li Êraniya biner. Ji xwe li Libnaniya biner. Ji xwe li Tirka biner. Destê hev digirin, va tu dibînê klîpnê dadixin pênc şeş fenan pevrene Ti ti meşakil nabêna wa tune ti hesasî tune ne. Rast. Xelas herekî emelekî diqedimî. Rast. Em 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 ez vê ez xudanî studyum meselen stranek ji mir tê duyitoyê meselen di fenanin. Bîkûn keçik û xorta ha. Keçik mir diştexilê fenane. Ya em xweş em jê xweştir gotî ha. Av ê di ji mir lê dixê ya nizanê bistirê kuro ya Min hûn pevre bû karek kiriye. Hûn çima baş taliya dibêjin? Ez dibê okey okey xelas te baş gotî û ew jî baş gotî. Ali fikra. Her du jî xweş gotina ha. Ê kuro ev ştexaliya min jê xweştir gotî çima yî? Ji bo çi? Ew qîmetê xwe zêde dike. Te emelek çêkirî, te projektek çêkirî xelas hûn dixwazin vê projektê hûn tiştekî pêşkêş bikin ji milet re. Bera bigê serî bi hawayekî baş. Belê hevalên hêja ana jî em giyan pirsekê rastî pirsek hesas e. Îro pirsê hesas gelek in. Çi mesela te îro? Rastî te insanekî balkêş e em dixwazin va pirsa ji te bikin. Xuyet li me hatiye xezebê elbî. Kêfa me ji ser tê. Sağ be. Mamoste Studyohat gelek bûne û wek em dizanin ti jî mîrê studyoyê di nav me de. Dest gelek ketine vê ortê de. Ti ji van kesar dibê çi, ti ti çilo vêna ji me re şîrove dike? Niha beriya kêlîkê me pirsa vî mewduî kir ino însanê têkê vê mustenqe'ê de divê em distî bigirin. Ê me cok. Kesên wilo wisa jî û ê wilo jî mesela em karin bi destê wa bigirin alîkarî bi war bikin tamam. Mewduê mewduê stûdyo çîroka stûdyo çîrokek gelkî mezin e bi rastî. Çi kesên laptopek ji xwe kiriye, çi soundcardek ji xwe kiriye. Mikrîfonekî Ji wîş anî. Ji wîş. Ji xwe tescîlê dike û dibê stûdyo li ba me hene. Hinek hene navê production jî li xwe kirine. Ez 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 waqî bim te re. Erê. Yani bi Xwedê ev bûye müzik teqrîba 28 salêm ez ser mesrehê me, ser stagê me û stûdyo ev teqrîban ez ketim 18 sala ya 19 sala de. Maşallah emrekî ya. Ji 2003 heta 2020 nizam çend sal dike bi Xwedê nizam 17 18 19 ye. Heta tu sala gişa hesab bike. Xwedê ez heta niha jî ez karê stûdyo dikim ez dibê ez Kêmasiyê me hene. Rast. Tarîxekî te dirêj hebe jî ji sala gelekî bê jî ez dîsa jî dibêjim kêmasiyê me hene. Kêmasiyê me teva hene. Em însankî kamil tune. Ez karê stûdyo dikim carna ez karina ji xwe re ez mîks û masteringê ji xwe re çêdikim ew ez ji xwe re dinefizîm diwezîim tewzîa muzîkê jî dikim. Ez lê guhdar dikim ez dibînim ez kêmasiyê me hene gelek. Yanî 17, 18, 19 sal tu karê stûdyo dikî heta niha jî tu bi xwe dihizênî kîmasiyê te hene. Fe bi erebî dibêje fema balok ku însanekî Nû dest pê kir. Salek, du sal, sê sal mubaşer navê production bi xwe vileziqand. Ya production newlo ye. Erê. Production newlo ye û çi kesên dîsa ez dikerînim ez dibêjim jî Laptopek xwe kiriye û soundcardek xwe daniye we û tescîlê dikim. A temam ser çava. Di mala xwe de ji xwe tescîla xwe bik, ti fenan bê, xortekî hevalê te hebê. Kar xwe pêş xe. Qadek te hebê meselen ji xwe tescîlê bik, xibretek ji xwe ji wana bistî tecarubê xwe bik. Tê bîra min wextê bi destpêka min di stûdyo de bi xwedê bi xwedê bi rojnê bi ser min dihatin du roj sê roj ez ranadizam. Rast. Ji bo çi melumat info. Min ji xwe re melumat datanîn. Wî çaxî înternet jî tune bû. Înterneta me ser îtîsala telefûnê bû. Fatoran 5-6 hezar wereqê Sûrî dihat û wî çaxî 5-6 hezarê Sûrî dikir teqrîba 50 hezarê îro 60 hezarê îro. Carê carê bi Xwedê ez min rexin û behdele ji ca xwe jî distan çima fatora me bilind e. Çima ez derbas bûm înternetê ez mutabaa mewaqia dikir muhendisên sot çi diştexilin muzîk çawa tê. Yani te bêtir information ji xwe digirtin. Tamam. Ruxmî wilo jî me ewel album ewel kar ewel emel ji min re di stodyo de bû wî çaxî 2003 kaseta Dilşad Rojavayê beriya kelîkê mişter got wî çaxî jî daket dacek sûkê diçêkir bi rastî û ruxmî wilo jî ew karê me emelê me ê ewil bû. Çima? Ji ber ku berî 2003 melumatnê li cem me hebûn, informationekî cem me hebû hail bû, gelkî mezin bû. Yanî teqrîben dikarê çar pênc sala tu bêjê min melumat dat me anîn heya ez giyan vê netîcê 2003. Wextê 2003 min emelek qedimand, min dî umûr temam in û şixul û min dî îqbalek gelekî baş ji elemê heye, min got bise ez ê tiştekî resmî çêkim. Profesyonel yanî. Ji wî çaxî de Ruxmî inu ne profesyal ne professional bû jî çima ji ber ku wed'ê madî jî dora xwe dilîze bi rastî. Vê dekê em hatin Ewropa bi rastî xelk nê hene ez Derfet bêtir e. Rast e. Pere hene. Pere hene derfet heye. Xirada tatînin ez ê ez ê ez ê ji ter mîsalekî besît bînim. Xiradn û ecîzenê tînin bi rastî gelkî buhane. Rast. Niha wek gotî niha îdam û ecîzê me em karin bêjin muadelekî wesatî ne gelekî bilind û ne gelekî binî jî. Xortê ku nû hatî nû giyayî meselen dirin ecîzenê ji xwe tînin gelkî buhane. Yani gelekî buhane bes yani zêdirî zêdirî îmkaniyatê wan in te dibêjî. Xibra wa tune. Xibra wa tune û tu dibînê navê production bi xwe vileziqandin. Tamam. Ez ê mîsalekî ji te bînim. Çi feyda tu seyarek bi 200 hezar 300 hezar euro tu bikirê û şehada te tune be. Tu bajoyê. Çi feyda vê seyareyê vê ereba hanê pêşiya devê te ew jî wilo ye. Genc û nazik tiştekî qedmîn ji milet re tewîye dibe çi be çi be çi be ev ez gelekî lifte gelekî baş dibînim û ev kêmasiyê me bûn jî bi rastî. Hin bi hin înşaellah Em ê derbas kin. Serkeftî be înşaellah ez ez Xwedê te gelkî kêfa me aniye li bîn. Gava gava xeleka ewil yanî ne xeleka ewil têsta xeleka ewil bû min lê neriya gelkî kêfa me hat. Ji ber ku di kewalîs de carna tu pirsa tişna min dike îstîşara min tişna dike me dît gelekî baş e. Ez bi hêvî min bi rastî di musteqbel de pêşketinek bê û serkeftî bê ji were û ji miletê Kurd û xwezî jî we gotî çi kesê belkî min gotinek şaşîtî ji me şemitî û gotî hûn dilê xwe ji min negirin bi Xwedê dilê me paqij e bi Xwedê dilê me bo ve ye em dixwazin em we em we li pêş xin em dixwazin cîlekî bi dû me di werê we gotî ji qewla ereba ve şu'let agir agir em agir bidine we ji cîlê bi dû xwe de ji bo hûn jî tiştekî biqedimîn ji milet re pêşket pêşketin taban. Gelek gelek spas te Tim û daîm namînin. Gelek spas te. Em ê giş bimirin, em ê giş emrekî dirêj em ser dixwazin. Xwedê ji te razî me. Gelek spas ji bo mamoste Fîras. Em giyan dawiya bernama xwe. Hetanî xelekek din li hêviya me bin.